Partiya Demokrata Kurd li Sûriye El Partî di daxuyaniyekî de dibêje wê endamîtiya xwe di lêvegera siyasiya Kurd li Rojavayê Kurdistanê rawestandiye û endamîtiya sekreterê xwe Nasreddîn Ibrahîm tê de vekişandiye. Heta ku partiya wan vegere cihê xwe yê xwezayî di Encumena Niştimaniya Kurd li Sûriyê û hemû destewn û naretiyên wê de. û sekreterê wê partiyê Nasreddîn Ibrahîm vê yekê red dike û dibêje tu civîneka partiya wan nehatiye darxistin û tu biryareka wiha nehatiye standin. Partiya Demokrata Kurd li Sûriye El Partî di daxuyaniyekî de ku li ser malpera wê ya fermî hatiye belavkirin diyar dike ku li ser tu kesî rewşa partiya wan nayê veşartin piştî hilbijartina endamên lêvegera siyasî yên ji derveyê her du aliyên rêkeftina dihokê û derkirina partiya wan ji Encumena Niştimaniya Kurd li Sûriyê. Partiya Navborî di daxuyaniya xwe de her wiha dibêje di encama rêkeftina dihokê de lêvegera siyasî hat avakirin ku endamên wê ji 15 kesan li aliyê tev demê û partiya wan jî di nav de û 15 kesên din ji aliyê Encumena Kurdî û 6 kesên din ji derveyê her du aliyan pêk tê. û ji ber wê yekê jî em wek Partiya Demokrata Kurd li Sûriye El Partî dibînin ku neheqiyek di derheqê me de hatiye kirin dema ku em ji encûmenê hatin dûrxistin ku em yek ji partiyên ku beşdarî avakirina wê bûn. Partiya Demokrata Kurd li Sûriye El Partî di daxuyaniya xwe de dibêje em endamîtiya partiya xwe di lêvegera siyasî de radwestînin û endamîtiya sekreterê xwe tê de vedikşînin. Heta ku partiya me vegere cihê xwe yê xwezayî di Encumena Niştimaniya Kurd li Sûriyê û hemû destewn û naretiyên wê de. Ji alîkîdin ve sekreterê heman partiyê vê yekê red dike û dibêje tu civîneka partiya wan nehatiye darxistin û tu biryareka wiha nehatiye standin. Sekreterê Partiya Demokrata Kurd li Sûriye El Partî Nasreddîn Ibrahîm li ser rûpela xwe ya Facebookê daxuyaniyek bi navê Komîteya Navendî ya Partiya Demokrata Kurd li Sûriye El Partî belav kiriye. Ku aliyekî bi navê Komîteya wan ya Navendî daxuyaniyek li ser malperên internetê belav kirine û tu rastiya wê civînê û daxuyaniyê tune ye. Li gorî daxuyaniya Komîteya Navendî ya ku Nasreddîn Ibrahîm li ser rûpela xwe ya Facebookê belav kiriye ku hîn ew ê wekû partî di lêvegera siyasî de ne û biryara beşdariya partiya wan biryara Komîteya Navendî bû û ji ber wê yekê jî sekreterê wê di hemû civînan de beşdar bû.